Li tenişta vê yekê bîner neja operasyonên Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê li dijî DAIŞ'ê berdewam in. Herî dawî li Rojhilatî Dêra Zorê operasyoneke bi rêk û pêk pêk anîbû di encamê de şaneyek DAIŞ'ê bi temamî hate bêbandorkirin. Ev wêneyên van çeteyan ên çavgirtî ku hûn dibînin ev di encama operasyona Qesedê de hatine ziftkirin. Li gor ku Qesedê gotiye evan çeteyan plan datanîn ku êrîşên terorane li dijî him hêzên ewlekariyê û him jî li dijî sivîlan pêk bînin. Qesedê ragihand ku bi saya xebatên wan ên ewlekarî û leşkerî ev her sê çete li bajaroka Tigîha yê Rojhilatî Dêra Zorê girtine. Bi gotina Qesedê van çeteyan xwe amade dikirin da ku êrîşên terorane li herêmê pêk bînin, lê belê hêzên wan deverên çeteyan dorpêç kir û ew zeft kirin. Qesedê eşkere kir ku wan çek û belge jî desteser kirine ku tê de piştrast dibe ku van çeteyan sûc kirine û planên terorane danîne. Hêzên Sûriya Demokratîk piştrast kir ku ew ê ji dû bermahiyên DAIŞ'ê venegerin û dê hemû planên wan ên xerabkirina aramiya herêmê têk bibin.